دایکا me wek hevalekê bi me rabû. Rastî ne wek dayîk bû. Ji xwe dayika min wefat jî kir. Ji xwe demagê li miriyê te bijî dayika me demagê em pir delalî jî rakirin bi rastî. Em delalî rakirin delalîbûnekê çawa? Meselen digot ev rê rast e, ev rê şaş e, ji xwe ana jî bêriya wê jî min got. Nedixwest em têkevin mesele şaştiya de têkevin ewê de rê li ber me nedigirt jî. Rêya gir rast vaya me berî xwe bidayê dayika min rê li ber me nedigirt. Yanî em ji xwe wek bêjin salekê ji xwe demagê em cara yekemîn derketin nava wekî me got Felhet edî karê berê bû. Karê berê bû ev karê çolêbûn, felehtî bûn, meşrûع digirtin. Bi rastî cara yekemîn em derketin meşrûع girtin dayika min me xiradê xwe wan bar kirin taştê danî. Dayika min jî û bavê min jî bi rastî û çawa di keçikê min tenê nizê berê wan bi kar vekim. Bi malîtî wan çûne ser. Erê bi malîtî em çûn û çawa di keçikê min em ê berî bi kar din niha. Dayika min jî bavê min her du jî giriyan. Yanî heya ez tim jî dibêjim edim heya ez saxim ew lexta ji bîra min nare. Ji bîra min qet nare jî. Giriyan taştê nexwarin rabûn ser xwe. Êdî di wir de ez û xwîşka xwe mezin bi rastî em îca bi ken çûn wan. Me got kêfa me tê çima hûn digirîn. Got ez qeymîşê zarokê xwe nakim êdî bi wan kar bikim. Lê em çûn derketin û me kir jî. Yanî me her karê çolê jî kir. Bi rastî wek her du xwîşk, bav, dayîk em bi hev re wek malbat. Me pembo jî çinîye, me po jî dayîkom kiriye, me pez jî xwedî dikir. Heywanên me jî hebûn. Jiyana gundayê yanî. Jiyana gunda divê çi jiyan jî tê heye. Heya me kerpî jî birînin. Em ji xwe weste dihat xayîn lê dikir bi xwe me yek ji em ê kerpî didan destê westeyê lê dikir. Heya digot jî digot welal te nerim got hêmî te tê çawa bilind dikî ji xwe wê çexê bavê min li erdê bû nexweş bû îja me alî kar bû pêr me alî wî dikir. Yanî êdî di wir de ew bi xwe ma we ecê mayî digot çawa hûn wilo keçikînî wa jêrin. Me digot karê me yanî em ji xwar bikin em ji xwar dikin yanî. Yanî me pir kar kir me pir zehmetî jî dî xweşiyê jî dî. Lê bi rastî em li jiyana niha dinerin em li jiyana berê vedigerin ema jiyana berê jî xweştir bû jiyana. Jiyana berê civakek hebû yanî ana jî em bêjin wek mêbêjin di gunda de wek mêbêjin gundê Tilkermê hîn ew civakbûn tê de heyî avayî jî û xweşî jî. Ema kombûnekî li ser hevdû heye dema birxulek tê kelandin herkes alî hevdû dike yanî serê yekê dêşe gişlê kom dibin hin ew sebrayê tînin. Yanî jiyanekî wilo heye hîn di gund avayî lê niha dîs lê vegerekî çê dibe dîs ew çand hêdî hêdî ema vedigerin.